Muslîme Kelekçî ye. Jiyan cêrkîna ve bûye heta ana ez vî îşî dikim. Ji bo yê ku jinkî karib li ser nigê xwe bisekine. Ji gotina mêra re mêr mêrê ku zilmê li jinê dike, mêrê ku şîdetê lê dike, mêrê ku jina xwe aldatmîş dike. Mêrê ku nanî biminet jina wî re ji bo wî tiştî ez vî îşî dikim ez naxwazim ti jinkî ji mêrê xwe re biminet be û di bin darê zilmê de be. Ji bo li ser nigê xwe bisekinim ez vî îşî dikim. Min berê vî îşî min lokanta dişixuland ez kebanî bûm. Piştî wî re jî ez hatim pazarê. Serê sibê ez çara de radibim ez derim halê. Hevalên bi erebê min dibi datîne û zaten tu çara de derî halê tu dibê qey roj e. Her kes li halê ye. Ez eşyayê xwe dikirim ez didim pîqaba em neqliya pîqaba didin eşyayê me tînin vê derê datînin. Deyê em elimînin ji me re îşkî zor nine. Ê tabî kî meriv bibêje quweta jin û mêrkî wek hev nabe. Ama mêjiyê jin û mêrkî ji hev pirtir û kêmtir û zêdetir dibe. Jinkî jî mêjiyê wê qandî yê mêrkî dişixule, ji mêr mêjiyê wî dişixule se ê jinê jî dişixule. Ema belkî bi quweta xwe û bi ewê xwe qandî mêrkî nebe. Ema bi fikirê xwe, bi ewê xwe ji mêr daha zêdetir dikare bifikire, ji mêr daha zêdetir dikare esnafiyê jî bike. Wele berê gêşma me pê xweş xweş dibû. Mêr neketibû nav me, me jin ji hevdû re saygısiziyê nedikir. Meselen bibêjin em 15 20 heb yeşîlixçî bûn, 20 30 heb sebzecî bûn, 20 30 heb meyvecî bûn, çend heb mesele firaqfiroş bûn, çend heb kinc difirotin, yek di heb sol û telka difirotin. Hineka jê meselen bibêjin mehsî û pîva mirîşk difirotin. Yanî her kesî nanê xwe derdixist. Lê piştê ku mêr ketin nav me ne saygıya wan ji hev dû re ma û ne her kes got her kes me got mesele viya ne qelema te yî tu vî qelemê nikarî bifiroşî tu sebzecî yî ser te îşê sebze bikî. Gotin di pazara me mêra da van qurala li hunda me tune ne. Em çi erzan bibînin em ê wî bînin bifiroşin. Roj heye hundirê pazarê giş zivistan dibi giş dibi yeşîlix, havîn dibi giş dibi sebze. Saygıya yekî ji yekî re tune. Her kes hirskî ketiye hundirê wî dibê bira ez pir bînim, ez hindik jî qezenc bikim, bira ez ji ewê ku nikare bifiroşe ez li serê wî xim bira û cî da bê li here. Ema me pîreka ji hev re wer nedikir. Eger îro viya qelema min yeşîlixise, pîrekî dinê nediçû qelema min nedipirsî nedihanî jî. Nedipirsî nedihanî. Wextê ku baniya jî dernegê midehle dikir digot ev qelema te nine tu nikarî bînî. Ama ji mêran re nikare bibêje dibê em ne qelema te yî tu nikarî bînî dibê em her tiştî tînin. Wele ji min re pir serbilindîkî mezin e. Ez dibêm heta ku meriv destê xwe vedike, parsê dike, xwe muhtacê mêr dike, xwe muhtacê law dike, ez ê bibetinim dibê destê reht li ser zikê têr e. Ev bûye way difikirim. Ê kekê yanî zorlixiya ku em bibêjin meriv zorlixiyê nebîne tune ye. Wextê mesele jinkî qasekê radike mêrkî qasekê radike tabî kî gucê jinê wek ê mêr tune ye. Ê min mîre bêl fitiqiya min teqiya viya du me sê me ye eko ez derim fizik tedawî dibînim ez şeş me îlac dayî me ez süreklî îlac ew dikim qulan mîş dikim. Yanî quweta jinê. Jin û mêr kî ne weke va. Ji bo ku ne weke ve wî zorlixî heye başka tu zorlixî kî tune. Em diçûn mesela hundirê halê mêra ji me re digot hûn jin in çî şêwe li halê ye. Çî şêwe bi pazarê ye. Digot hûn pazarê hûn dibin ji înşata re difiroşin. Kî tê ji we tişta dikire. Ê gerçek jî we re bû. Van cehdanan cehde nebûn, kiş herî bûn. Zivistan dibû em heta vê derê di heriyê de diman. Îro pazara me bû pazar. Mêra çavê xwe bera nanê me da, bera pazara me da, got em herin têkevin nav wa, ew ê jin ji xwe berê cî de bêlin herin. Ê hinkî dîrensizê yanî ew di nav me de hebûn, pes kirin, derketin çûn. Ema yeka mîna me heta ez karibim Ez pes nakim narim. Mêr jî tê de bin ez ê rûnîm ew mêr in ez jî jin im. Ez ê tê de rûnîm bişixulim û jin jî tê de bin ez ê dîsa tê de rûnîm bişixulim. Heta guc û quweta min hebe. De wextêk ji meriv ji quwetê de ket zaten hîçê rehet bi jî tu nikarî bikî. Bangazî me bira van mêra dîsa ji nav me derxin. Ew mêrê ku li ser navê jina xwe nimare girtine. Xwediyê îhtiyacên in bira jinê wan werin bişixulin. Û eger ne xwediyê îhtiyacên in jinê wan naşixulin se jî nimarê kî ji destê wan girtine bira nimarê wan îptal kin. Em mêra naxwazin li nav xwe de. Cêrkîna mêr ketin nav me ne hizûr ji me re mayî ne saygî mayî ji me re. Heqaret li me dibe, bi her şeklî em ezilmiş dibin. Me diincikîne. Sebîkî wek kîrê kûçik tune ye, a tê li wê derê vala dike, bavê wî ji berê de pazarcî ye, 40 heb 50 heb maydanoz datîne wê derê, dibêje heba wî milyonkî, sê heb milyonkî, a min zana gav her wê derê dibê sê heb milyonkî. Nabe yanî mesela em çê dikin em rûdinin li ber heba hebo çê dikin em di heba dikin ser hevdû ew hema ê nîvco digire davê ji wê derê hebkî desta piçûk davê ji wê derê milet nizanib ya desta piçûk e milet dibêje miletê re dibêje bîr milyon bîr milyon xel deri baz baz di serî vê qey bira jî desteyê a destekî min bilind her destekî wan jî bilind ez di heba dixim ser hev ew Yeka nîvco datî wê derê dibên bî milyon. Ê milet jî feqîr xwe lê digire. Nabê viya paqij viya rind ya viya kevn ya viya nû ye. Ya viya pir ya viya hindik e. HDP vî ew ê îmkanê da me bi destê me girt. Jin guwen hat wan got kêfa wan hat ku em li ser ningê xwe sekinîn. Lê qeyûmê jî hat û ya ji destê me girt. Em ana jî mexdûr bûne. Yanî ana berê bibûna yomiya me ji me re sed, du sed, şîva me dima me, şîva xwe dibir me, îhtiyaciya mala xwe jî giş ji vê derê dikir, em serbilind bûn. Me kêfa me dihat me diko em way li ser nigê xwe sekinin bes e. Ê ana wele em êdî li ser nigê xwe jî nasekinin. Yanî mêr ketin nav me dibêje gere em em wan ji wê derê têxin derve. Ew ê bi xwe berê jî da bên herin malê. Çi heqê wan li me yî? Vî îmkanê dabûn me baxcê aîdê jina bû. Eger kî daxwaziya me jî ji HDP'ê viyayî were serî se gerek wan zilamê li hunda keyfê diyarê jî ji vî semtî derxin ku em karibin li ser nigê xwe bisekinin.